Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ji Ömer Kurê Xettab radiyallahu anh hatiye rivayet kirin, gotiye rojekî em li ba Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem rûniştî bûn. Zilamekê cilê wî sip-sipî, pora wî ripîreş, ji nişka ve peyda bû. Alametê rêwîtiyê, alametê seferê li wî tune bû û kesî wî zilamî nas nedikir. Ew mirov li ber çoka Resulê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem rûnişt û ji Pêxember re wisa got: Ya Muhammed, behsa dînê İslamê bike. Resulê Xwedê wisa bersiv da: İslam ew e ku tu bibêjî ji xeynî Xweda ti îlah tune û Muhammed pêxemberê wî ye û tu li mêj bikî, zekata xwe bidî, rojiya xwe bigirî û ku tu rê lê bibînî herî hiccê. Wî ji Pêxember re got, te rast got. Ji vê bersivê sehaban şaşman, ji ber ku zilam hem pirs dike hem jî te'yîd dike. Wî mirovî piştî vê bersivê, piştî vê cevabê got ka behsa îmanê bike ji me re. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got: İman ew e ku baweriya te bi Xwedê, melekên wî, kitêbên wî, pêxemberên wî û bi roja axîretê hebe û tu îmanê bi qederê bînî û bizanbî xêr û şer di destê Xwedê de ye. Wî mirovî dîsa ji Pêxember re got: tu rast dibêjî. Dû re got behsa îhsanê bike. Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem: İhsan ew e ku tu çawa Xwedê bibînî jê re îbadet bikî. Ku tu Xweda nebînî jî ew te dibîne. Got ev car qala kıyametê bike. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wisa cewab da: Yê vê pirsê dike, cewaba vê pirsê ji min çêtir zane. Got nexwe ji alametê kıyametê xeber bide. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ferman kir: Alametê kıyametê ew e ku dayîk seyîdeta xwe bûwe li dînê û zilamê belengas, pêxwas, tazî û şivanên pez ku tiştekî wan tune di avakirina xaniyên bilind de pêşbazî dikin. Piştîvan bersiva ew zilamê nenas bi bê dengî rabû û ço. Piştî çoyîna wî mirovî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji Ömer re got: Ya Ömer, te wî yê ku pirsa dikir te nas kir yelo? Hazreti Ömer radiyallahu anh got: Xwedê û Resulê wî çêtir zane. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wisa got: Ew Cibrîl bû, Hazreti Cebraîl bû, hatibû ku dînê we hînê we bike. Sedaka Resul.